Silav roj baş, var baş, hevanlı, hevitkimun te başın, selametin, heva acayip germe, li derva weşana zindiyem çetkin. Naha li welatê me ji meseleyên siyasî zêdetir îdî meseleyên ekonomîk aborî derketine pêş, aniha krîza birçîbûnê heye li her aliyê Kurdistanê. Ez dixwazim di vê bültenê de em balî bikişîne ser başûrê Kurdistanê, çawa ku Bexda, reveberiya Iraqê, dîsa dest pê kiriye maaşê karkeran nade, karmendan nade 120 milyar dinarê Iraqê ere dibere her me ji başûrê Kurdistanê. Sedem çi ye? Em hinekî lêkolîn dikin. Li Rojavayê Kurdistanê li Hesekê 500 jeneratör naxebitin. Benzîn biha ye. Benzîn mazot nadine. Li Qamişloyê elektrîk tune ye. Benzîn mazot pir biha bûye. İnsan di dariyê dane. Vê germê klîma jî tune ye. İnsanê me nikarin pariyekê namîrin malê xwe li Qamişloyê. Millet meş û mîtînga dardixe. Ez ê cî bidim çend dîmena li Qamişloyê. Li Hesekê jî rewş pir perîşan e. Yani bifikirin bi qasê 18 saata elektrîk tune li mala we vê havînê. Xwarin, zat çawa amade dibe? Li Rojhilatê Kurdistanê birçîbûn pir zêde bûye. Li Bakurê Kurdistanê em diçin Amedê li wê derê nûçeyeke hilberîn gelekî kêm bûye. İxracat heman nîve nîv kêm bûye. İnsanê me li Bakurê Kurdistanê jî tî û birçî ne feqîrin. Aniha li her aliyê Kurdistanê meseleya birçîbûnê, meseleya krîza aborî derketiye pêşiya meseleyên siyasî. Hakikaten. Ji bo wî ez wextê ku mixwast ez bülten ji we re hazir bikim, yani ez şaşmam. Yani çawa mümkün e? Em li ser coğrafyayekî pir dewlemendin ya. Dünya alem fayda dibîne ji gaz û mazota me û nizam petrola me û ji zeviyê me û erdê me jî dewlemend e. Sibê heta ver em pesnê xwe didin. Axa Kurdistanê ser erdê bin erdê dewlemend e. Em çima nikarin îdara xwe bikin? Çima pergala me tune ye? Çima em birçî ne? Li nava dewlemendî de çima em birçî ne ya? Ya meriv hakikaten vicdana mirova nagire meriv pariyekî nam bixwe li vê derê ya. Yani hena meriv cih bi dewan hevpeyvînên li Rojhilatê Kurdistanê hatine ji Rojhilat insanên heftê salî zêdetir diçin kolberî dikin ya. Bar didin ser pişta xwe ya. 7 kilo, 8 kilo bar didin ser pişta xwe di vê germayiyê de. Ji bo çi? Ji bo 10 euro ya. Çi ye ya? Çi ye ya? Mava hayat e yani. İnsanekî, milletekî eger insanên xwe êşê sûpên salî zêdetir bide xebitandinê bêrûmet dibe ya. İnsanekî 65 xwe tijî kir divê teqewut bibe ya. Çi berpirsiyarî ya? Ya insanekî heftê salî tu çi berpirsiyarî dixwazî? Nava milletê me de pir zarok jî hene ya. Ya o qasam zarok mezin dikin. Yani çima cî îşçî ew ê tune ya? Cî ku merî bikaribe bi rûmeta xwe bixebite heqeten ya. Meselekî pir ecêb e. Niha nûçeyekî di derbarê pedekî YNKê de heye. Ez hema dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Ev jî ez viya bînim ser ekranê. Bi vî şeklî. Bila li vê derê be. Ez hema zû bi zû nûçe pêşkêş bikim. Niyeta min ew e beriya saet 21 xilas bikim ji ber ku maça Swîsre heye. Belkî hevalê me ê Swîsre yan jî Ewropayê bixwazin temaşe bikin. Em hinek wexta wan negirin. Min bültenekî pir dirêj amade nekiriye. Deng baş e evan da. Ez ji ber ku ez bültena ku min hazir kiriye ez ê zû bi zû ji we re bixwînim. Hakikaten krîza aborî ji kerema xwe re guh bidine. û em li çare bigerin. Em bi hev re li çare bigerin. Her tiştê me biye siyasî temam pêşketin jî tune ye. Ya qet nebe em ji birçiyan emirin ya. Em bi rûmeta xwe bijîn ya. Ha bixite ya. Tu çi dibêjî? Tu li ku derî kî? Tu li ku derê dijiyana? Tu li başûrî? Tu kîjan herêmî? Cî xwe ji me re bêje? Yani ya mesela min
edbêjim pedekê û YNKê qaşo kil dikin kor dikin. Çima vê dibêjim ji her ve name şandine. û namê wan şaş hatine femkirin. Ji ber wan her du nameyan jî navbera wan dîsa xirabiye. Name dinivîsînin ji hevûdora ji bo navbera wan çêbibe tam berova jî navbera wan xirabtir dibe. Hele bala xwe bidinê. Yo çawa name ne? YNKê derketiye dibêje nameya me navaroka wî şaş hatiye femkirin. Pedekê jî şaş tê femkirin li wê derê. Em çawa bikin? Ya hin nikarin name bişînin ji hev re ya. Çawa dibe ve halê me ya. Hewldanên ji bo civîna pedekê YNKê didomin ji ber ku navbera wan da krîz heye, ev her du alî qaşo nayîne cem, ev nacevinin krîz heye, îja ji bo ku civînekî çêbibe navbera wan de navbênkar hene. Amerika, İsrail dikevin navberê, partiyên siyasî dikevin navberê. Ya çi biye çi? Çi biye ya? Çi ye? Hûn li ser çi li hev nakin arkadaş ya? Hayret bir şey ya. Yekgirtiya İslamî ya Kurdistanê navbênkarî dike, ji ber pevguhertina du nameyan, du name ji hevûdora şandine di navbera pedekî û YNKê de anha alozî derketiye. Serokê Yekgirtiya İslamî ya Kurdistanê Selahaddîn Bahaddîn ji bo lehevhatinê pêşî bi berpirsên pedekê re civiye, paşê jî bi Serokê Yekîtî Niştimanê Kurdistanê YNKê Bafıl Talebanî re civiye. Li gorî agahiyan, aloziyên van demên dawî yên di navbera pedekî û YNKê de piştî pevguhertina du nameyan derketiye holê. İddiaya YNKê ew e navaroka nameyan bi xeletî hatiye şîrovekirin. Lewma rewş aloztir diye. Şîroveyekê erênî ji bo nameyan dibe em dixwazin. Çi ye ew jî? Niha xebata Rêzdar Selahaddîn Bahaddîn heye, hewla wî heye, ew jî ew e şîroveyekê erênî ji bo navaroka nameyan were kirin, rewşa her du partiyan vegere qonaxa beriya nameyan. Binêrin. Nameyan ew qas rewş xirabtir kiriye, êdî dixwazin em vegerin beriya nameyan. Ya bala xwe bidinê. Endamekî Ofîsa Siyasî ya Yekîtî Niştimanê Kurdistanê YNKê diyar kir ku Serokê Yekgirtiyê ji her du aliyên xwestiye ku hinekî peyv hevokên di nameyan de jê dûr bikevin. Gotinên xirab li hev merhev bikar neynin. Di nameyan de tim aliyên baş ê navbera xwe derbixin pêş. Selahaddîn Bahaddîn çend pêşniyaz jî xistine ber destê pedekî û YNKê ku rêyekî ji bo hevdîtina wan were dîtin. Her du yani vaya gridayê şêwirmendan hevanno. Ê ku nameyan dinivîsînin şêwirmendin. Yani tu dava çi dikî? Ey şêwirmendê partiya siyasî. Zimanê dîplomasî wextê tu nebe, zimanê nezaketê tu nebe di navbera milletekî de ew wisa çê dibe. Ew wisa çê dibe. Ya. Her du aliyan soz daye bersivekî erênî bidin. Di nava 10 rojên pêş me de jî ev qaşaya di navbera wan de bihele. Qaşa girtiye. Vay. Li aliyê din berpirsê pedekî Hîwa Ehmed Mustefa jî tiştekî pir ecêb dibêje. Li ser hîn îddiayan, li ser wan gotê ku dibêjin tevgera nifşê nû wê 15 kursiyên xwe yên li Parlamentoya Kurdistanê dewrê YNKê bike ji bo rastkirina balansa hêzê ya li parlamentoyê. Hêl parlamento çi parlamento ve nebiyekî. Parlamento tunekî. Nifşê nû 15 wekîlê xwe çawa bide YNKê? Parlamento tune. Tu balansa çi çê dikî ya? Berpirsê pedekê çi dibêje? Nifşê nû 15 wekîlê xwe radestî YNKê nake. Teslîm nake. Bi darê zorê li zindanê jî hatiye girtin dibêje. Ew jî îddiayekî wisa ye. Yani YNKê dibin îşkencê de di hepsê de bi darê zorê ji nifşê nû girtiye. Çi ket serê we? Rewşa me Kurda ev e hevanno yani. Ez çi bikim? Ez pesnê welatê we bidim. Ez pesnê milletê we bidim. Ez pesnê siyasetmedarê we bidim. Ez pesnê kîjan aliyê we bidim. 5 milyon Kurdun tu tiştekî we tune li holê. Tu tiştekî we tune. Ez nikarim slogan bavêjim. Ji ber vê ez ne dikarim bibim netewperest. Tu tiştê vê netewê ku merov bikaribe bilind bike biparêze tune. Ez ne dikarim bibim alperest. Merov nikare. Yani anha hala hazır bavekî ciddî divê merov ji vî milletî re pêşerojekî hazır bike. Dewletekî ava bike, pergalekî ava bike, paşê jî merov bi vî xebata xwe serbilind be.
em bi tu tiştekî xwe vê gavê em neser bilindim. Yani ez bi xwe neser bilindim. Na vallahi billahi. Li Bakurê Kurdistanê yani rûmetekî me hebû hinek. Ew jî aniha ketiye destê polîs û çeteyên dewleta Tirkiye. Êdî qîzê me direvînin. Êdî jinê me direvînin. Bêjin ne rast e? Xwazî ne rast biye ne? Xwazî ne rast biye. Hikûmeta Iraqê mehane 120 milyar dinarên Başûrê Kurdistanê qut dike. Çima? Aradeskirina 120 milyar dinarên dihata navxweyî an ne petrolî ê ji balafirgehê ê sînoran e ê ne petrol e. Di navbera hikûmeta Başûrê Kurdistanê û Iraqê de pirsgirêk çêkiriye. Serokê hikûmeta Başûrê Kurdistanê jî dibêje tu bingehê yasayî yê vî karî tune ye. Yani heqê Iraqê tune ye. Mûçeyên me, perê me bibire. Heqî tune 120 milyarê me bibire. Çima? Ez ê werim ser meselê. Ji bo maaşên Başûrê Kurdistanê hikûmeta Iraqê mehane nêzîkî 905 milyar dinar ji Wezareta Darayî Aboriya Başûrê Kurdistanê re dişîne. Yani baş e. Li hember hinartina vî perê mercên hikûmeta Iraqê hene. Yani hikûmeta Iraqê dibêje ez 905 milyar dinar ji te re dişînim ama şertê min heye. Çi ye? Yek ji wan şertan ew e divê hikûmeta Başûrê Kurdistanê mehane 120 milyar dinarên dihata navxweyî ê derveyî petrolê ji bo hikûmeta Iraqê bişîne. Lê ev çend mehin ev pere neçûye ji Iraqê re. Çima pere neçûye ji Iraqê re? Çünkü krîza aborî heye. Çünkü birçîbûn heye. Çünkü êdî îxraç tune ye. Petrol jî kêm biye. Ê şer jî hebû. Çar mehe şer heye. Ê hinceta wan jî ew e dihata navxweyî yani perê navxweyî Kurdistanê kêm biye. Ji ber vê yekê Wezareta Darayî ya Iraqê dibêje her meh em ê mûçeyên Herêma Kurdistanê tabîkî em ê bişînin. Hem jî di dema xwe de em ê bişînin. Lê em ê 120 milyar dinar perê meaş ku heqê me ye Başûrê Kurdistanê ji me re bişîne normal dibe em ê qut bikin. Tamam qut ke. Ka Başûrê Kurdistanê çawa bersiv dide tekildarê meselê Serokê hikûmeta Başûrê Kurdistanê Mesrûr Barzanî diyar kir ku qutkirina 120 milyar dînaran ji aliyê hikûmeta Iraqê tu bingehekî xwe yasayî tune ye. Tiştî ku di yasayê de hatiye nivîsandin radeskirina nîvê dihata navxweyî ya Başûrê Kurdistanê. Yani dibe me negotiye 120 milyar me tespîtekî wisa nekiriye. Me diyar nekiriye. Me gotiye tamam. Li dervê petrolê ji balafirgehan ji deriyê sînoran vir da wê da êdî çi perê me çêbiye nîvî ji were nîvî ji me ra. Ama bi şertê ku hûn jî meaşê me bidine. Sistema Başûrê Kurdistanê bi vî şeklî ye. Vaya otonomiye, vaya xweseriye, vaya çi yan zanim. Lê sistemekî balkêş ya aborî ye. Yani xuya ye ne xweserî ye. Tiştî ku di yasayê de hatiye diyarkirin ew e radeskirina nîvê dihata navxweyî ya Başûrê Kurdistanê ye. Lê niha dihata navxweyî ya Başûrê Kurdistanê kêm biye. Divê hikûmeta Iraqê êdî vê meselê fehm bike û şertê me sivik bike. Li gorî rekeftineke di navbera Iraq û Başûrê Kurdistanê de divê Başûrê welatê me Kurdistan rojane 200,000 barmîlên petrolê mehane 120 milyar dinar ji dihata ne petrolê û ji dihata navxweyî ya Başûrê Kurdistanê radestê hikûmeta Iraqê bike. Di hember de jî hikûmeta Iraqê wê çi bike mehane nêzîkî 905 milyar dinarên Iraqî ji bo mûçe radestê hikûmeta Başûrê Kurdistanê bike. Tiştekî ket serê ve hevano min bi xwe mesele fehm kir. Min mesele fehm kiriye. Mesele ne zelale ama rewş ev e. Rojê 3-4 litre avê vexwin vê germayiyê de. Bedena we ava bedenê davêje der bi xwîdanê bi rêyindin gerek hûn şuna wî tim dagirin tijî bikin. Li Amedê krîza aborî heye. Îro nûçeyên me bültena me temamî birçîbûn, krîz, nebûna pere em çawa hal bikin vê meseleyê vanna. Sibê ronî riha mîvanê min e. Normal îro mîvanê min bû. Lê ji ber hin meseleyan gu em sibê çê bikin. Baş e. Li herêma pîşesaziyê ya Amedê ji 373 kargehan yani atölye, fabrikaya, fixnake zêdetirê sedî
malê xwe îxraç dikin. Tamam? Lê agahiya van 6 mehên destpêkê yên salê ji bo îxraçkarên bajêr biye ciyê fikarê. Yani insanên dixebitin fabrîqe, atölye, malê xwe dişînin derveyê Bakurê Kurdistanê, derveyê Türkiye, Türkiye'dî welatê me ye. Êdî kêm biye. İxraç kêm biye. Tamam? Sebebi wê ji were bêjim. Lewma li gorî agahiyên 6 mehên destpêkê yên îsal ev îxraçkirina bajêr ya berbê Iraqê ve, berbê Herêmê Kurdistanê ve, berbê Sûriye ve li gorî aynî heyema sala 2025 ji 42.3 kêm biye. Ji bo Sûriye û Rojavayê Kurdistanê jî ji 35 kêm biye. Serokê Herêma Pîşesaziyê ya Organîze ya Amedê Mustafa Fîdan li ser mijarê Axifî dibêje me di 6 mehên ewil yên sala derbasbûyê de bi qasî 116 milyon dolar henarde kiribû. Yani îxraç kiribû. Lê di 6 mehên îsal de ev hejmar da ketiye 86 milyon dolarî. Yani ev tê çi manê? İxraca me ji 40 da ketiye. 32 milyon dolar kêm pereketiye Amedê. Ji bo pîşesaz karibin henarde bikin, yani îxraç bikin, divê helberînê bikin. Yani üretim. Tamam? Tiştan çê bikin. Lê ji ber rêjeya faiza zêde ya bankayan ew nikarin finansê peyda bikin. Dewleta Tirkiye jî faiz bilind kiriye. Tu pere digirî, du qatî wî işte şûn ve pere dixwaze. Du wextê pere nebînî, helberîn jî dikeve, rewş xerabtir dibe. Dibe karsazê me Bakurê Kurdistanê dibêje aniha derdê me ne tenê îxrac e. Dibe em mal û milkê xewan da nekin. Mesela me hakikaten dibe hesabê man û nemanê ye. Yüksel Kaya li ser kargeha xwe nêzîkî 120 cure çîkolata gofretan hildiberîne. Henardeyê zêdetirî 10 welatan dike. Difroşe zêdetirî 10 welatan. A rewşa wî mînaka vê krîzê ye. Kêmbûna firotina wî nîşaneya başveçûna giştî ya pîşesaziyê ya bajêr e. Xwediyê kargeha Maple çîkolatayê jî Yüksel Kaya destnîşan kir. Di 6 mehên ewil yên sala 2025 de bazirganiya min ya be Iraq û Herêma Kurdistanê re 500,000 dolar bû. Tamam. Ne zêde ama dîsa jî nexeme. Lê di 6 mehên îsal de ev hejmar da ketiye 120,000 dolarî. Par 500,000 dolar pere qezenç kiribû di firotina dervada anha tenê 120,000 dolar. Ew jî ne qezence ha. Cîro ye. Perê ku ji derva tê. Xwedê zane kara wî hevkê ye. Fabrîka bifikirin. Ya ne krîza awiriye. Yani normal Avrupa insanekî ew qasa qezenç dike ya. Maaşî insanekî ew qasa ye. 120,000 dolar çi ye yani? Jûra bazirganiyê ya Amedê diyar kir ku henardeya giştî ya Tirkiye ya Sûriye ji 124 zêde biye lê henardeya Amedê ya Sûriye di aynî heyamê de ji 135 kêm biye. Wekî din sedema serekeya vê yekê ji bo sedema wî çi ye dibêje deryê sînoriyê bi Sûriye re anha bikar nayên. Mesela deryê Nisabî dixwazin were vekirin. Deryê Dirbesiye. Nisêbîn û Dirbesiye. Eger ew derî vebin wê ji bo şîrketên me ya Amedê Mêrdînê û Herêmê gelekî baş bibe. Ji xwe deryê berbê başûr ve jî anha problem e. Ew jî têgirtin. Deryê İbrahim Xelil jî têgirtin ji ber ku ana rêyekî din vekirine bazirganên Tirkiye êdî di ser Rojavayê Kurdistanê re tên derbasbin diçin. Êdî ew jî di destê yan rêya M4 ew jî di destê Sûriyê de ye. Ne di destê me de ye jî. Yani bazirganên me ê Rojava jî, ê Başûr jî, ê Bakur jî fayde nabînin. Vaya ne krîze? Krîze ne? Baş e. Em derbasê hesekê dibin. Paşê em diçin Qamişlû. Ji kenema xwe re goh bidir vê meselê. Mesela me ji siyasetê mezintir e anha.
لحسکی نزدیکی 500 جنراتور به تمامی هاتن راوستاندن. سدما وی کی اوه tüm mazot ji bo xebitandina van jeneratoran nehatiye veqetandin. Ji rayadaran Beşar Necim eşkere kir ku ew baweyekî fermî ji aliyê berpirsiyên îstasyonên sotemeniyê ve hatine agadarkirin, tüm mazota taybet ya jeneratoran nehatiye. Ev yek çi bi qîmeta xizmetguzariyê ya bi piştgiriyê be, çi jî bi nirxê azad be nehatiye peyda kirin. Yani tu herî bi perê xwe mazotê bikirî jî tu nikarî peyda bikî. O mazota ku normal alîkarî didan ew jî tune. Yani bi tu şiklekî tu nikarî. Tu li ser gola mazotê, tamam, dewleta te welatê te li ser gola mazotê, ama tu nikarî ji bo hevkî jeneratoran mazot peyda bikî. Vaya krîz nine çi ye? Ji ber vê yekê îro hemû jenerator li Hesekê rawestiyane. Jenerator rawestiye zanî tê çi manê hevando. Zanî tê çi manê. Xestexane naxebitin, mektep naxebitin, sarınç naxebitin, restoran naxebitin, li malê elektrik tune, tu nikarî telefona xwe şarj bikî. Rewşa xestexaneya bifikirin. İnsanên nexweş hene, insanên ku daîmî girêdayî cihaza hene. Jeneratör li deverên weke Rojavayê Kurdistanê heyat e. Qabloya heyatê ye. Qutik. Necîm da zanîn ku nebûna mazotê bandor li hemû cûreyên jeneratorên bajêr kiriye. Dina wan da jeneratorên ku rojana 8 saat, 16 saat, 24 saat dixebitin jî hene. Li bajarê Hesekê nêzîkî 520 jeneratorên elektrîkê hene. Ji aliyê saetên xebatê ve ji hev cuda ne tevî. Lê ji ber qutbûna temamî ya mazotê niha hemû dibin bandora vê krîzê de mane. Berpirsî yeketiya jeneratoran ya Hesekê anî ziman ku dosyeya sotemeniyê û mîxtarên mazota ku ji ber jeneratoran hatine terxankirin, dikeve bin berpirsyariya rêveberiya sotemeniyê. Niha rêveberiya sotemeniyê ya Şamê ye ya Rojavayê Kurdistanê min fehm nekir. Ya rêveberiya sotemeniyê de destê kîjan hikûmetî de ye? Şam ya Rojava? Ez dibêjim qey Şam. Rêveberiya sotemeniyê ji bo peydakirin û belavkirina mazotê li ser xwediyên jeneratorên li bajêr aliyê pêwendîdar e. Eger Şam be, ez ji we re bêjim bi zanebûn tê kirin. Eger rêveberiya xwe ser be, ji destê wan tiştekî nayê mal û milkê xwe teslîmê Şamê kirine lewma. Kîjan aliyê ve lê nêrî binêre rezalet e. Ya heta niha meselekî ew qasem mezin tune bû. Ha tu bêjî çima tu elektrîka xwe girê dî jeneratoran. Çünkü dewleta Tirkiye bombe kir. Yekê cotmehê 2023 dewleta Tirkiye lê xist milyarekî dolar zirar da Rojavayê Kurdistanê. û tazmînat jî neda, lêborîn jî nexwest. û zerara wî em hê jî dikişînin. Trafên elektrîkê temamî pir biha bûn. Hemî serûbin kirin. Binesaziya Rojava hilweşand. Paşê jî binesaziya siyasî hilweşand. A aborî pêşî, a teknîkî. Ez çawa slogan bavêjim? Ez sloganên çi bavêjim? Ez pesnê kîjan aliyê Kurda bidim? Ana em diçin Qamişloyê. İstimrar, istimrar, istimrar. Rabin, rabin, dest bi dest. Gelli hecay û bin dest. Gelli hecay û bin dest. Rabin, rabin, dest bi dest. Rabin, rabin, dest bi dest. Gelli hecay û bin dest. Gelli hecay û bin dest. Mafê xwe bixwazin. Hecay û bin dest. Rabin, rabin, dest bi dest. Rabin, rabin, dest bi dest. Gelli hecay û bin dest. Gelli hecay û bin dest. Mafê xwe bixwazin. Mafê xwe bixwazin.
Yani rewşa me ev evanda. Mesele xelkê Qamişloyê daxwaza başkirina rewşa jiyanê dike. Perçeyekî nan em dixwazin bibin mala xwe. Şeniyê Qamişloyê çar rojin bilindbûna buhayan, xirabûna rewşa debarê, qutbûna berdewam ya elektrîkê, ji ber kêmbûna sotemeniyê tim da dikevin kolanan protesto dikin. Hûn binêrin hemî jî bavin. Emrê wan bilind e jî. Bi dehan şeniyê Qamişloyê xwediyên dikanan ev çar rojin bilindbûna buhayan protesto dikin. Pankartên bi daxwaza çareserkirina krîza sotemenî û elektrîkê, başkirina şert û mercên aborî û jiyanî wan ew pankart hildan. Şeniyan duruşmeyên daxwaza adaleta civakî başkirina rewşa debarê bers kirin. Daxwazê wan dibe em dixwazin daxwazê me werin pêkanîn. İnsan dibêjin eger bi vî şeklê dewam bike em nikarin. Dibe em ê dakevin kolana. Em ê çalakiyê xwe wergerinin mîtîngan. Min hevpeyvînekî godar kir, di hevpeyvînekî de dibêje kar jî tune ye. Tu tiştekî tune ye. Mêrik dibe çar roje me nan nexwariye. Son dixwe dibe çar roje tiştekî neketiye malê. Av jî nepaxije. Em çawa bikin? Ez ê li ser vê meselê bisekirim evanda. Ji vir û pêva jiyê me bisekirim. Niha Kurdên Rojhilat jî evanda ez cih bidim dîmenan binêrin. Ev jî dîmenên Rojhilatin. Meriv heqeten şerm dike. Rojhilatê Kurdistanê di rewşekî pir xirab de ye. Ew jî mesela aborî ye. Binêrin ez ji vera nûçe dixwînim. Deryê Sînorî yê navnetewî yê Hecî Umranê ku nêzîkî çar mehan girtî mabû ji nû ji bo kolberan hate vekirin. Mesela kolberan jî ji xwe rezalet e. Kolbertî bi xwe rezalet e. Bi sedan kesan ji bo debara xwe Sînor derbas kir û dîsa dest bi vî karê kirin. Li Sînorê Hecî Umranê her roj bi dehan kolber ji bo debara malbata xwe barên giran hilgirtin. Ew li ser xeta Sînor ya di navbera Herêma Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê de dixebitin. Kolberê bi navê Elî Azîzî diyar kir rewşa aborî ya li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê her ku diçe giraptir dibe. Li Îranê buhayê nanekî derketiye 1700 tûmenan. Jiyan gelekî buhayê. Piraniya kesên ku têne vê derê ji ber feqîriyê ye, ji ber hêjariyê ye. Kolbera nanî ziman ku deriyê Sînorî ji ber pirsgirêkên ewlehiyê û aloziyên di navbera Îran û Amerîka Îsraîlê de nêzîkî çar mehan girtî ma. Wan da zanîn wan di vê pêvajiyê de gelek zehmetiyên aborî ekonomîk dîtine. Dema ku kolberî sekînî ji bo me gelekî zehmet bû. Her roj buha bû. Jiyana mirovan girantir bû. Ne kar hebû, ne dahat hebû, ne Sînor vekirî bû. Tevî temenê wan ê pir mezin jî, hinek kolber hene heftê salî zêdetirin jî mecbûrin bixebitin. Abdullah Mewludî ye. Heftê û yek salî ye. Ji bo debera malbata xwe kolberiyê dike. Li malê dibe heft kesê me hene. Ez li wan dinêrim. Tenê kurekî min wekî karker dixebite. Eger ez ne mecbûr mama, çi karê me hebû li vê derê? Çima ez rabû merim kolberî bikim? Qadir Seyîdzade jî heye di nava wan de. Nexweş e. Dîsa jî mecbûr maye kolberiyê bike. Nexweşiya wî ya gurçikan heye. Dibêje eger ez rojekî nexebitim, ez nikarim bariyekî nan bibim mala xwe. Ez nikarim zaroka xwedî bikim. Ez nikarim kiriya xaniyê xwe jî bidim. Roja ku ez pereyan qezenç nekim, ez nikarim nan daynim ser sifreya malbata xwe. Ya binêrin. Yani ez pîroz dikim hevalê me rûdawê çûne, ew dîtine, bi wan re hevdîtin pêkanîne. Eger ez bikirim deng soranî ye. Li gorî agahiyan li ser xeta Sînor ya Rojhilat zêdetirî 10,000 kolberên qeydkirî hene. Beriya ku deriyê Sînorî were girtin, her roj nêzîkî 2000 kolber di ser Hecî Umranê re diçûn û dihatin. Piştî vekirina derî rojane tenê destûr ji bo 500 kolberan tê dayîn. Kolber bi piranî berhemên tekstîlê, kelûpelên kozmetîkê, perçeyên otomobîlan dibin û tînin difroşin. Derbasî Rojhilatê Kurdistanê dikin ji başûr.
Nizanim imkan hebe. Ya dengi wan jî vekî manevi çi ye yani. Derî vekî jî manevi binêrin. Mesela emviye binêrin. Biz hewd neferin li malda yek kurmaya kurkaşım kasbînê kargere. Kurkaşım min dalî hene. Ew cûrê hatiye. Dene vallahi pêm xweş bû. Em bi temenim ku bû sedebim. Heftayê yek salim. De pestên Kurdan bidin. Dihadî. Em bi hevra pestên Kurdan bidin. Em serbilindin bi Kurdbûna xwe. Hevan ev kolberî bi ten yani millet dibe karê kolberî jî em nabînin. Kolberî hemalî ye. Hûn ji rojhilatê Kurdistanê diçin wan çiye û banya da hûn diçin başûrê Kurdistanê di berdêla 10 euro da hûn malzeme din ser pişta xwe tînin 7 saetan 10 saetan ew qasa di nava xeteriyê de hûn tînin derbasî rojhilat dikin. Ew perê ku hûn wê rojê qezenç dikin heqeten bi kîloyekî goşt naye. Mava jiyan e. û çend sal e wisa ye? 5 sal e wisa ye. Nizanim yani ew îranek ya ji bo me nizanim ki çi çare lazim e. Acaba demokrasî têrê dike? Nizanim. Dermanê Kurda çi ye nizanim. Tiştekî bi qasî birçîbûnê rezîl rûswa tune ye. Ya kes bila ra nebe ji me re nebêje em bi birçîbûnê îdare dikin. Ne wisa ye? Ne wisa ye? Bêrûmetî ye. Bêrûmetî ye. Na. Qanûna çarçove heye li Tirkiye van no? Di tîrmehê de gelo dikare derbikeve. Qanûna çarçove bingeha yasayî ji bo pêvajoya çareseriyê ya nû pêktîne Partiya Deshilatdar AKP, MHP ve pêvajî wekî Türkiye bêterör pê nasê dikin ji xwe. Hevalê me jî çi dibêjin ji vê pêvajoyê re? Pêvajoya aştî û civaka demokratîk. Tamam. Naha qanûn divê derkeve ew qanûn jî di meha heftan de dawiya meha heftan de derdikeve piştî civîna NATOyê. Civîna NATOyê hûn zanin li Tirkiye çê dibe ev însanên ku vê pêvajoyê bi rê ve dibin hinekî meşgûlin. Ji ber civîna NATOyê pir însan tên wê dirê. Eger di civîna NATOyê de dewleta Tirkiye tiştê ku dixwaze bi dest bixe ji xwe pêvajoyê xirab dike. Qanûn derkeve jî Cengiz Çandar dibêje qanûna poşmaniyê ne? Qanûnekî çi we nizanim. İnşallah qanûnekî baş be ku em hemî vegerin. Em bikaribin karê xwe li wê derê çêkin, nava miletê xwe de li Amedê çêkin. Baş dibe. Ez ê werim Amedê çadirekî dagirim li wê meydanê. Em ji xwe re herê var ji xwe re weşana xwe YouTubeê çêkin. Em ê ji cîranê xwe re bidin xebera. Çima 7 sal e mala me xirab kire. Cînarê me ne tenê Tirkin yani. Ê ku em xisine nava feqîriyê. Cîranê me Farisin, Erebin, tonkî cîranê me hene yek ji wan tiştî re nabe. Hemî jî ji exlaq jî ji vîjdan jî par xwe negirtine. Hevan no pêvajo bi vî şeklî ye ka em tiştekî nikarin bibêjin. Yek binêrin di derbarê encama civîna Mazlûm Ebdî Hemedî ala Ewropayê de em nikarin tiştekî bibêjin ji ber ku ji me re tiştek nehatiye gotin. Çapê me nî ra tiştekî nehate gotin. Pêvajo jî tu tiştekî tune ye, pêşketinekî tune ye. Yani min do duran kalkan godar kir. Saatek sax godar kir temamê axaftina wî. Yani tiştê balkêş dibêje. Dibe mesela meclî devleta Tirkiye Genel Kurmay Başkanlığı heye ya. Dibe ew hebûna PKK dixwazin. Ew dixwazin PKK bidome. Çima li ser pişta PKK rant bi dest dixin. Menfaatên xwe, menfaatê devleta Tirkiye, menfaatê hin derdoran di hebûna PKK de dibînin ev derdor dibe ew dixwazin bidomînin. Lê dibe em rê nadine. Em me qirar daye em bi îsrar PKK tune dikin. Ya wala ez gêj bûm. Heqet ez gêj bûm. Heta ha
ev insanê me digotin dewleta Tirkiye ji bo tunekirina PKK operasyonên tunekirinê îmhakirinê pêktîne ji bo me tune bike. Em li ber xwe didin. Anha jî dibêje dewleta Tirkiye dixwaze PKK hebe û em naxwazin hebe. Hinekî vê derê de merû fehm nake mesela. Hin tişt hene merû fehm nake. Yani dibe dî veger tune ye. Me PKK tune kir. Me ji holê rakir. Êdî guherîn û veguherinekê çawa ye? Bi kîjan şiklî tevger xwe bi rêk û pêk dike? Vegera Tirkiye, vegera Bakurê Kurdistanê kîjan derdoran digire nava xwe nizanim. Ya bi min balkêş hat ku dibêje hin derdorên Tirkiye bi îsrar dixwazin PKK hebe. Halbuki ev teorî beriyan haj alî hin derdoran ve dihate gotin û derdorên rêxistinê jî ev teorî pir rexnet kirin. Digotin hebûna me nebiye hincet di destê dewleta Tirkiyeyê. Em hebûna xwe nakin hincet. Hebûna me mecburiyet vê hebe. Ya ez jî duê qenatê de me ku Kurd divê azad bin, Kurd kecekê jî ava bikin, PKK jî ava bikin, Kurd çawa bixwazin, kîjan rêxistinê bixwazin nava xwe de ava bikin. Kî van rêxistina destê xwe de dike malzeme bila bike bidin. Em jî dewleta Tirkiye bikin malzeme destê xwe de. Em ê jî bêjin dewleta Tirkiye terörê dimeşîne. Yani ew dewleta ku bi 100 hezaran însan çete, cerdevan hêjî di destê xwe de digirin tê pêşî rêxistina herî kêrhatî a Kurdan ji holê radike. Yani ew ez fehm nakim. Ez bim tevgerê Kurda hemiyel ser piyan digirim. Xwe diguherînim bila biguherînim. Kî xwe diguherîne bila biguherîne. Ama milletê Kurd hewcê tevgerên siyasî ye. Ên netewî, xeta netewî. Hevan no. Ji ber vê pêvajoyê de tiştekî û pêşketinek ku merû bikar be ji wara bibêje tune ye. Na wallah tune ye. Niha di derbarê kareseta av û hewayê ya 100 salê de ez du gotina bikim hevan no. Paşê ez werim cem we. Ez peyama wê nêrim anha. Ka ez binêrim. Yani ez ji ber axaftina rêzdar Duran Kalkan ez hinekî şaşmam. Ya rastî. Min hêvî nedikir ku bi vî şiklî şîrove bike. Yani ez wî fehm dikim, mantıqa wî fehm dikim, lê şiklê şîrovekirinê hinekî cuda bûyî jar. Yani ew saziya ku mêjiyê dewleta Tirkiye dibe hebûna PKK dixwaze. Dixwaze PKK li ser piyan be. Ji ber vê yekê dibe pêvajoyê de xwe giran dikin. Havîna îsal hevano li seranserê cîhanê rekorên dîrokî yên germahiyê dişkîne û gefê li jiyana milyonan mirovan dixwe. Gefê li jiyana ajal, xwezayê dixwe. Sedemê vê karesetê bijîşk çi dibêjin? Cîhan dibin bandora pêlekî germahiyê ya nedîtî de ye. Rêxistina meteorolojiya cîhanê ragihand ku havîna îsal li gorî 100 sala borî gihîştiye asteya herî bilind. Pispor sedema vê yekê bi guherîna av û hewayê û diyardeya El Nîno vegirê didin. Meseleya El Nîno. Germahiya zêde êdî ne tenê pirsgirêka zanistiyê ye, ew rast tesîrî li tendurustiya însan jî dike. Mirov nikare bel vê germê li ber xwe bide. Doktorên li 4 aliyê cîhanê rewşa awerte radigihînin. Li gorî zanyaran germahî dibe sedema gelek nexweşiyan ji mirovan re. Hinek ji wan evin, min ev nûçe ji Nûçe TV girtiye. Şoka germî heye. Mesela dema germahî bilind dibe germahiya laşê însan digêje heta 40 derecê jî. Ev xeteriya jiyanê bixwaretîne. Krîzên dil çê dike. Kêmbûna avê a di laş da çê dike. Ji ber herekîna bilêz ya xûnê zext li dil jî dike. Wendakirina av xwe di bedena însan de
dibe sedemê têkçûna gurçikan. Hinek nexweşî mirovan yên ji ber germayî, şoka germê, krîzê dile û kêmavbûna laş e. Ev germahî bandorê li xwaza û şînayiyê jî dike. Krîza xwarinê derdikeve. Mesela xela derdikeve. Zevî, berhemên genim, berê ku werin çînin eşk dibin. Av dimiçiqin, kanî dimiçiqin. Çem, ava wan gelekî kêm dibe. Masî zirar dibînin. Ava deryayê germ dibe. Masî telef dibin. Heywanên kûvî nikarin avê peyda bikin. Rê û dirbê xwe diguherînin. Di rêya koşberiyê de jiyana xwe ji dest didin. Wana hemî problemin. Welhasil van problema em nikarin hal bikin. Lê doktor dibêjin qet nebe ji bo mirovan saet di navbera 11 heta 4 piştî nêvrê ji malê dernekevin, xwe biparêzin, 3 litre 4 litre avê vexin, tişmiştê wisa. Ya hemî heval ji me re Kurdî dinivîsîn. Heqeten ha, wê rojê hevalekî digot şoreşe veya. Digot kanala te şoreş pêkaniye. Çünkü bi hezaran insanan mecburî Kurdî de nivîsandin. İnsan süper ya. Hemî hevalê me mecbur dimînin Kurdî dinivîsînin. Çünkü merûv bi kîjan zimanê xîtabê kî bike û Kurdî wisa bersiv dide. Wê goterê gelek spas dikim ji bo alîkariya aborî doh jî me firq kir. Çend heval hem bûne abone hem jî alîkariya aborî şandine. Mala we ava. Ya rastî pêdiviya kanala me heye bi pêşketinê. Me pir dixwast îro li Qamişlo, li Amedê, li Batmanê, li Rojdatê Kurdistanê çend hev gencê me hebin. Mikrofona kanala me de destê wan de be. Hevpeyvîna çêbikin di nava gel de. û ez jî bikaribim alîkariya aborî bidim wan. Qet nebe 4-5 însanên me li beşên cudayê Kurdistanê bixebitin. Ji me re hevpeyvînên nava gel de kom bikin, agahiyan kom bikin. Bê sansûr ez vê derê didim. Mesela gencê me hebin eger bixwazin bikin û însanên me jî, karsazê me jî eger alîkarî bidin van genca pir xweş dibe. Kanal pêş dikeve. Wê demê agahiya me bakûriyan bi rojaveyan rojlatiyan çêdibe, agahiya wan jî ji bakûriyan çêdibe. Ya ku yeketiya netewî ev zincîra netewî çêdike ev e. Ev jî pêdiviya me ew ê heye. Ne amin? Ez ji bo xwe tiştekî naxwazim. Yani dibe em bibin navbenkar, însanên me rojnameger bixebitin û karsazê me jî îdara wan bikin. Yani pir nezêde ye. Merûv her gencekî re mehê 300-400 euro bişîne bes e. Qet nebe îdara xwe malbata xwe dike û her hefte yan jî heftê du sê cara ji me re hevpeyvînên nava kolanan dişîne. Pir xweş dibe yani. Xwazî yani hevalê ku bixwe bidin ber vî karî ez pir bi kêfxweşî qebûl dikim. Karsazên me bibêjin tu navê hevalê min ê rojava bide min bila dîrek ji wî re bişîne. Hevalê me rojavayê bila ji me re bixebite. Bila karsazekî mesela maaşê hevalê me rojlatî bişîne jê re. Bila dîrek bixwe bişîne, ne birêya min. Lê dibe em van însanê xwe jî rê bidin wan ku xizmetê bikin ji we re. Fikram çi waye? Fikram pir xirab e. Ji Êlihê telefon dikî. Êlih Batman ne? Malatya ava. Pir kêfxweşim. Li Batmanê jî mesela eger Êlih hevalê me ê bixwazin di nava civakê de hevpeyvîn çê bikin pir bi kêfxweşî ez qebûl dikim lê aniha heqeten îmkanên kanala min tune ye. Yani wisa maaşekî daîmî bide. Lê karsazekî wî hevalê tespît bike yan ji min bixwaze adrêsa wî hevalê bidimê ez dikarim bim navbênkar. Yani ez pir dixwazim. Ma 10 kes, 15 kes, 20 kes ji me re bixebitin dünya xira dibe. Yani bi rêya kanala me ji we re dixebitin, ji we re xizmet. Ya moderatör jî hûn dikarin moderatörî jî bikin vê meselê em dikarin qise bikin tabii. Yani ez moderatörî eger hûn bikaribin peyaman bixwînin û bi rêve bibin pir baş dibe. Ez xatir ji we bixwazim hevan da.
maça Swîsre dest pê kiriye ez bar dikim. Hevalên bixwazim. Min tiştekî digot, min çi digot nizanim ya. Canan beriya bernameyê bêjim ya hevalê min qadrî zana û zanin kanala evê birêve dibe. Zana TV. Hevalekî min dostekî min kevne. Kanala wî ya yekem Zana TV girtin. Xwastin bigirin paşê cardin vebû. Yê Menderes jî wise, Menderes jî hevalê min e dostê min e. Menderes Sînanç. Ew jî kanala wî carkî zor lêkirin girtin. Kanala duyan vekir çawa bû nizanim. Lê ez zanim zextekî li ser me heye. Qadrî Zana klîbek nû derxistiye. Di Zana TV'de eger hûn biçin temaşe bikin pir kêf xweşim. Mala we ava. Sibê êvarê ji bîr nekin ronî riha mîvanê min e. Ez ê telefonê Yaqûb Güneş bikim. Ew jî nava heftê de eger bikarim û xwe bigînim wî eger neçûbe tatilê li van derave pir bi kêf xweşî. Min bêrî jî kiriye. Yaqûb Güneş jî bihata. Gelek hevalê me din hene. Ya hevalê me rojnameger kî bixwaze, kî haqeten wexta wî axaftinê hatibe kerem kin. Bi qasê telefonekî em nêzin. Kî gotinî wî hebe pir bi kêfxweşî pêşwazî dikim em vê derê bername çêkim bi hev re. Bi xatirê we silav rêz hevalna.